Silav roj baş, hêvîdarim herkes baş e hevanno. Îro dixwazim li ser çend mijaran bi qasî 10-15 deqe bûwere bim. Ya herî mühîm niha konferansa netewî li Rojavayê Kurdistanê hatibû plankirin lê pêk nehat. Herî dawî Mazlûm Abdî eşkere kir konferans wê pêk were roja wî tarîxa wî heye. Ez ê bi we re parve bikim. Wekî din li Îranê dîsa darvekirinekê heye. Kurdekî hate darvekirin. Dîsa gelek keç û xortên me di dorê dane ew ê eger müdaxele nekirin, eger hêzên navnetewî ya jî Kurd nekevin dewrê ew ê jî werin darvekirin. Ev qedera me çi dibe ber bê ku dirê ve diçe heqeten niha bîye pirsgirêkekî pir ciddî. Ka çend tiştê ku min ji we re hazir kirine ez ji we re pêşkêş bikim. Ev weşanek taybet e wisa ez ketim navberê. Cîgirê serokê giştî AKP, berdevkê AKP Ömer Çelik di derbarê pêvajoyê de dibêje dibe ku di vê mehê de geşedanên nû çêbibin, yani tiştê ku em nelbendê ne wê çêbibin. Êdî çi çêdibe bila çêbe, êdî em nizanin. Ama kontrol çiqas di destê AKP'de ye em jî nizanin. Yani mîna ku her tişt di kontrola wan de be, ne wisa ye? Ömer Çelik dibêje bi taybetî dema ku mirov hewîrdora kaotîk a ku cîhan tê de derbas dibe, di ber çavan re derbas dike, ji alî her kesî ve tê dîtin ku yeketiya me ya civakî, mezinkirina pîvana demokrasiya xwe, bi gelên li herêmê û cîranên xwe yên nêzik re di nava hevgirtinekê mezin dibin, ev gelekî biqîmet e. Ama dîsa jî ji tevgera Kurd re dibêje terör, terorîst, Tirkiyeyekî bêterör, rêxistina terorê, bila çeka dayînê, were teslîm bin. Yani ji alîkî ve hewl didin çêkin, ji aliyê din ve jî xerab dikin. Ev rêveberên dewleta Tirkiye tu car Kurdan di asta xwe de nabînin. Kurdan tim piçûk dibînin. Tiştek ku meselê xerab dike ev e. Dibe êdî rêveberên dewleta Tirkiye qebûl bikin ku çi tiştê aydê Tirkan hebe tiştê aydê Kurdan jî divê hebe. Tirk û Kurd û milletê din wek hebin. Milletê Tirk divê wekhevî qebûl bike. Bawar dikim pirsgirêka wana esasî ew e ku xwe di ser xelkê re dibînin. Ew rêveberên dewleta Tirkiye bi taybetî û qala û cehaliyeta wan û ew rezaleta wan, ew mantiqa wan a pûç rê nade. Yani destûr nade ku aştî çêbe navbera milletan de. Mesele ne ji ber Kurdan e. Rêveberên Kurdan jî dema doza xwe a netewî tînin rojevê, milletê me li bendê ye ku ew jî gurûra netewî biparêzin. Milletê Kurd li bendê ye ku ew jî tu cara serî netewînin, tu cara xwe di bin milletê Tirk re nebînin. Milletê Kurd, milletekî qedîm ê rojhata navî ne, milletekî yani dünya alem jê re rêz û hirmetê digire. Xwedî dîrokekî kevne û em mecbûr in rûmeta xwe biparêzin. Heqê Kurdan tu car nikare bikeve bazarê jî. Heqê Kurdan ê dünya alemê çi heye, ê me jî ew e. Ya em tiştekî pir zêde naxwazin. Pir hêsan e. Çareseriya doza Kurd pir hêsan e. Hemî milletên dünyayê ê wan çi heye, ê Kurda jî bila ew hebe. Me çi ye yani? Ew qas zehmet e. Ew qas zehmet e. Na. Milletê yani milletên cuda ê cîhanê madem xwe bi rêve dibin, Kurd jî divê karibin xwe bi xwe rêve bibin. Ama pergala navxwe ya Kurdan jî Kurd qirar didin. Ew kesî eleqedar nake. Tirkan eleqedar nake. Tirk nikarin qirar bidin di derheqê Kurdan de. Bi kîjan pergalê xwe bi rêve bibin. Federasyonê û xweseriyê û serxwebûnê ev heya Kurd nava xwe de bi xwe qirar didin. Ji derve ve müdaxele nikare were kirin. Em jî nikarin müdaxeleyê Tirkan bikin. Vaya were femkirin baş dibe. Hevando îro 22 Nîsanê ya roja rojnamegeriya Kurdî ye her wiha rojbûna min e jî. Heqeten rojbûna min heye. Rojbûna min a heqîqî 22 Nîsanê ye. Wisa tesadüf rastî hev hatiye. Hûn ê bêjin çawa zanî? Ez zanim. Ez zanim çünkü rojek ku ez hatime dünyayê roja piştî wî 23 Nîsan çêbûye. Yani ew şahiya li Tirkiye ji bo zarokan.
23 Nisan biye. Ji ber vê yekê yani xwişka min şahadî dike ku dibêje ez li gund bûme, tu jî li vartoyê hatî dünyayê û xeber hatiye ji me re ku divê tu vegerî malê çünkü ji diyê te re zarokek bûye yani behsa min dike. Dibe ez vegeriyam yani rojek piştî bûyîna te ez vegeriyam li nava bajarê Vartoyê şahiya 23 Nisanê hebû. û dibe ez wisa tevlî zarokan bûm dereng çûm malê. Ji ber wê yekê yani tê bîra wê ku ez 22 Nisanê bûme ama tabii nasnamê de tiştekî cuda ye. Weke hemî Kurdan ya yek yeke ya yek danzdeye tiştekî wisa ye. Ev jî wisa xwestim pare bikim. Îja hevan سد و بیست و هفت سال بره یعنی سال 1898 ده میقداد میتهاد بدرخان جاره یکمی لقاهره ال پایتخت مصر روزنامه کردی ابناو کردستان دردخه روزنامه کردستان لسرهف tam 31 هجمار چاپ دیگه میقداد میتهاد بدرخان 5 هجمار پیشی درخستن لجبر زوردستی دولت عثمانی میقداد میتهاد بدرخان نکاری روزنامه بدومینه جبروی برایوی عبدالرحمن بدرخان دست به درخستنا روزنامه کردستان کرد. هجمار یکمین حتی پنجمین لقاهره درکت، ششمین حتی نازدمین لباجر جنیور لسوئیسری درکت. بیستمین حتی 23 هجمار 23 آنجی دیسا لقاهره درکت. هجمار 24 لندن درکتیه. 25 حتی 29 لانگلتره. هجمارا 31 جی دیسا لجنوی هاتیه چاپ کرن و وشاندن. بالاولیه براین بدرخانیان دچین کدری لگوری امکانی خواه لوی دری روزنامه دردخن لدری کیج نکارم سیکنن امکانی چونو هاتنه امکانی آبوری آلاف و ماتریالین جبو چاپ کرنه همی زحمتن پیدا کرنوان ایجا تشتی که هاتیه سری میجوارا بیجم جی کو روزنامه کردستان الی هاتیه درخستن لجنوی از لجنوی دجیم دوی نابری ده بینم بیره هوالا ایجا تاقکی هەیە ناوی پلەمپالەیە مەیدانێکی مەزن هەیە ئەو سیرک میرک هەمی تێن وێ دەرێ شارێداری لێ دەرێ بجێتیکە لێ دەرێ جادەیەکی هەیە بە ناوی ڕووی دوکاروش نمرە هەفتان ئێ من جیە کارێ من لێ دەرێ بوو هەر سبە ئەچوم وێ دەرێ من قاهوێ ڤەدخوار حزورە وێ دەرێ پڕ خۆش بوو ئیژە پشرا ڕۆژێکی ئەسپێ حەسیام کو ڕۆژنامەیە کوردستانê li numara heftan rû karoj derketiye. Ez şaşmam. Bala min kişand. Ez min jî ji xwe pirsî çi ye tişta ku min dikişîne ber bê vê derê ve her sibe min tîne vê derê ez qehwa xwe li vê derê vedixwim. Di navê birayê bedirxaniyan jî her sibe ji avahiya heftan numaraya heftan ya rû di karojê derdikevin hatine wê kafeteryê her sibe qehwa xwe li wê derê vexwarine. Yani pir nedûre ku mirov bibêje masiyê ku ew li ser rûniştine ez jî bi salan li ser rûniştime li dorê rûniştime me qehwe vexwariye. Îja niha hêjî di serê min de ye. Mesela hêjî ez wextê her cara divê cadê re derbas dibim ez erebê park dikim diçim ji dûr ve li numaraya heftan temaşe dikim. Avahiyekî bixwasî 5 qatiye û ez xeyal dikim birayên bedirxaniyan çawaşxanî derketine ye. Rû di Karûj tramvayê derbas dibe têda. Ji îstasyonê derbas dibe diçe heta Karûjê. Karûj gundekî kevin ê Cenevrê ye. Îja navê wê cadeya ku ji îstasyonê diçe heta Karûjê navê kirine Rû di Karûj. Cadekî xweş e. Mir jî huzûr digire. Rêya weke di Cenevrê biçin wê derê. Rû di Karûj numaraya heftan li wê derê kafeteryekê heye li hember wî tam koşê de ye. Lenin jî demekî dirêj li Cenevrê maye û pîlan û projeyê xwe yê ji bo şoreşa Oktobrê li Rûsya li wê kafeteryê kiriye. Ew jî li wê derê rûniştiye. Bi vîya we me hinek bajarê xwe danas kirin û serpêhatiyên birayên bedirxaniyan ji bo derxistina di dema derxistina Rojnameya Kurdistanê de. Îja wisa tiştekî balkêş çêbû. Piştî Rojnameya Kurdistanê di Rêzê de Şerq û Kurdistan
Amîdî sevda, Rojî Kurd, heta wî Kurd, yekbûn û kovara jin, her wiha rojnameyên bi navê Kurdistan û Jîn hatine çapkirin. Heftê û pênc salan piştî derketina Rojnameya Kurdistanê sal 1973 li başûrê Kurdistanê dîsa 22 Nîsanê weke roja rojnamegeriya Kurdî hate destnîşankirin. Ji wê rojê ve ye her sal ev roj tê pîrozkirin. Ji roja ku Rojnameya Kurdistanê derketiye heta îro bi hezaran rojname kovarên Kurdî derketine. Ama çi qas bi serketine, çi qas didomînin, çi qas li ser xeta netewîne ev hê jî cihê nîqaşê ye, cihê gumanê ye. Yani ez pir naecîbînim astêya rojnamegeriya Kurdî îro. Gelek rexneyê min hene, min doh rûportajek daye ajansekî eger derkeve ez ê bi we re parve bikim. Rexnê ku min li astêya me li cîhana rojnamegeriya Kurdî kiriye. Eger derkeve ez ê bi we re parve bikim. Dernekeve ji xwe dernakeve. Hûn zanin mijarên hesas in di ajansên me de, di rojnameyên me de wextê ku mirov rexne dike pir zêde cih nagire. Yani di vê rewşê de em milletê Kurd, rêveberên Kurd yan jî tevgerên Kurdistanî em hê jî fêr nebûne rexneyan li xwe bigirin. Halbûkî di dema MedTV de rexneyên pir tûj dihatin. Akademîsyen, şîrovegerên siyasî, her kesî pir vekirî rexne dikirin û bi rêya MedTV. û ev kevneşopî mixapin têk çû. Yani nedomiye. Ev kültûra qebûlkirina rexne dewam nekir. Sebebî wî mirov dikare nîqaş bike. Eger mirov civakekî eger dixwe de çand û kültûra rexnekirinê bihewîne, qebûl bike, ji pêşketinê re vekirî ye. Wisa nebe pêşketinê re nevekirî ye. Dewleta Îranê girtiye siyasî ya Rojhilatê Kurdistanê Hemîd Husên Nejad Heyderanê li girtîgeha navendiya Umrê baweyekî neyînî bê agahdarkirina parêzer û malbatê îdam kir. Çavkaniyekê ji malbata Hemîd Husên Nejad erê yani dewleta Îranê çi ji Kurda dixwaze, çi ji keç û xortê Kurda dixwaze ew hê jî nehatiye fehmkirin. Ya di vê demê de ku bala dunya elemê li ser şerê İsraîl û Îranê ye û hema dikare ser û bimbe Îran, tam di vê demê de radibin însanê me darve dikin. Hemîd Husên Nejad roja çarşemê ji bo odeya takekesî hatiye veguhestin, roja pêşemê jî hatiye rê hatiye dayîn ku malbatê wî demekî kin wî bibîne. Endamekî malbata Husên Nejad ji ber sedemê li ewlehî nexwestiye navê xwe eşkere bike, dibêje ji Rûdawê re eşkere kiriye. Roja îniyê ji ber nakokiyên di navbera dozgerê giştî yê Urmiyê û bi rêveberiya îtihalatê de cîbicîkirina cezayê darvekirinê bawekî demkî hatiye rawestandin. Dozgerê giştî yê Urmiyê ji berpirsên îtihalatê re gotiye di wê dosyede kemasî hene nikare îmzaya bicîhanîna biryara îdamê bide. Roja yekşemê biryara îdamê bê nîzamendiya dozgerê giştî ji aliyê îtihalatê ve hatiye bicîhanîn, lê îro parêzerê wan ji cîbicîkirina cezayê hatiye agadarkirin. Di heman demê de yani tiştek ku tê fehmkirin ele ecele birine revandine û kuştine darvekirine. Yani vê derê de tiştek ku em hewl didin fehm bikin, yani dozgerê, parêzerê gotiye ya dosyede kemasî heye. Ev însan darvekirinê heq nake. Hê jî tam nezelale. Suçî wî tam tespît nebiye, belge û delîlê nû hene. Divê cezayê darvekirinê şûn ve were xistin, ama çi dikin ele ecele diçin darve dikin. Hemîd Husên Nejad ji alî hêzên ewlehî yên Îranê ve hatiye tewanbarkirin ku di sala 2017 de hevkariya gerîlayên PKK kiriye. Di êrişa ser otomobîleteke hêzên parastina Sînor ê Îranê de li gundekî Çildiranê bûye. Sedema kuştinê
heş kesên ji hêzên Îranê li dadgeha Urmiye bi suçê çalakiya li dijî ewlehiya Îranê bi darbekirine hatibû cezakirin. Yani alîkarî daye gerîlayên PKK di wê derê de hin eskerên Îranê hatine kuştin, ji wê tê sûcdar kirin. Dema ku êriş pêk hatiye Hemîd li Bakurê Kurdistanê bûye. Yani bifikirin Hemîd Hüseyin Necat 5 sal û 7 meh piştî wê bûyerê. Yani di sala 2023 de hatiye desteserkirin girtin û ev suç lê hatiye barkirin. Yani me videoya diya Hemîd jî dîtibû, rast e. Di videoyekî de dibêje dema ku ew êriş pêk hatiye, ew bi Hemîd û zarokê xwe re li Tirkiye bûne, belgeyên pêwîst ên wan hene. Wê demê Hemîd ne li Rojhilatê Kurdistanê bûye, destî wî di wê êrişê de tune. Allah Allah. Sî û neh salî bûye, bavê sê zarokan e, xelkê gundê Sîgirkê yê bajarê Çildiranê ye li Bakurê parêzgeha Urmiyê. Ya di ser de jî Hemîd Hüseyin Necat kolber bûye li sînorê di navbera Rojhilat û Bakurê Kurdistanê de û bar biriye û aniye. Tam trajedye. Yani xebata kolberiyê bi serê xwe problem e, ama tam wê demê de jî di dema wê çalakiyê de ne li wê derê bûye jî, ama dewleta Îranê mîna ku muheqeq kesekî sûcdar bike, kesekî gunehbar bike, qurbaniyekî peyda kiriye û Hemîd sûcbar kiriye, aniye dar vekiriye. Dewleta Îranê muheqeq divê hilweşe, sir û bin bibe, ev pergal divê tune be. Dewletek ku jêr e, rejîmek ku jêr e, berû divê demê de çiwa ya o qesa êriş hene li dijî te? Tu cesereta xwe ji ku derê digirî ew qesa radibî keçî xortên Kurdan darvê dikî? Hevan nomijara ku ez ê mitxwes ez bara parvê bikim, ev jî ev e, ket ajansan ka ev General Mazlum Abdî dibêje çi? General Mazlum Abdî kas pelawî mezin kim ya eger hûn fermandarê me bişopînin baştir dibe. Bila tweeta wî mezin bibe. Ha divê naberê de bibin abonê me jî ji kerema xwe re ê me jî me bişopînin. Ev demekî ez weşana zindî nikarim çê bikim ji ber şertên xwe. Ez hem mal diguherînim, hem derd dikim sêhetê û hem jî niha amedekariya stûdyoyekî nû dikim. Ji ber van meseleyan aniha nikarim wisa kengê bixwazim weşana zindî çê bikim nikarim. Îjar fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlum Abdî ragihand ku konferansa netewî ya ji aliyê siyasî ya Rojavayê Kurdistanê wê 26 vê mehê were li darxistin. Hûn zanin biryar bû ku 18 mehê bihata li darxistin ji ber hin sedeman, sedemên teknîkî konferans roja îniyê 18 mehê pêk nehat. Mazlum Abdî aniha eşkere dike ku ev konferans wê 26 mehê were li darxistin. Li Rojavayê Kurdistanê partiyên Kurdan plana li darxistina konferansekê netewî dikin ku armanca wê bihêzkirina yeketiyê ye û çareserkirina nakokiyên navxweyî ye di derbarê danûstandinên bi Şamê re. Fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlum Abdî li ser hesabê xwe X'ê di derbarê li darxistina konferansê de hin agahî dan. Mazlum Abdî dibêje konferans wê 26 Nîsanê were li darxistin. Peyama wî ya X'ê jî niha ser ekranê hûn dibînin ji xwe. Em bi kêfxweşî ji gelê xwe re radgihînin konferansa Yekrêziya Helwesta Kurdî li Rojava wê 26 Nîsanê bê li darxistin. Yeketiya Kurdan pêwîstiyeke netewî ji bo çareserkirina doza gelê Kurd li Sûriyeyê em hêvîdarin hemû alî wê berpirsyariya xwe ya netewî bi cih bînin. Bi vê bonê em spasî hemû aliyan dikin ku di pêkanîna vê gavê de bûne alîkar ji xebatên konferansê re serkeftinê dixwazin. Ev peyama Mazlum Abdî ye.
Ka ev baş bû. Ev baş bû. Yani konferans 26 mehî bila were li derxistin, süper e. Hevan no. Tamam. Ana ez binêrim eger tiştekî nûçeyên deqeya dawî tune be, ya di derbarê roja evê de rojnamegeriya Kurdî de pir gotinên me hene. Rojnamegeriya Kurdî bi vî halî nabe. Ene kesê dibêje konferansa netewî daxwaza gelê me ye. Em mecbûr in tevlî bibin, em pêk bînin. Mesûd Barzanî dibêje rojnamegeriya Kurdî çekeke bihêz e ji bo nasandina doza gelê Kurd, rast e. Papa wefat kir ji xwe hûn zanin. Îdî em binêrin ka çawa be. Pêvajoya ku aniha li Tirkiyeyê hatiye destpêkirin, Dewlet Bahçelî karakterê serekê ye nexweş e. Sırrı Süreyya Önder karakterekî serekî ye nexweş e. Ahmed Türk karakterekî serekî ye nexweş e. Êdî çawa dibe em nizanin. Yani ev pêvajo bi nexweşan wê karibe bidome em nizanin. Tamam. Herkes nikare General Mazlum Abdî bişopîne ji ber ku astengî heye. Okey. Tamam. Ka ez çend peyamê we binêrim eger tiştekî ya çima bas Ahmed Türk nekirin, çima bas werê kirin nexweş e, aniha tedaviyê wî dewam dike. Wer problemekî pir mezin tune ye yani çima bas bikî. Yani rewşa wî baş be, mirov bas nake. Baş e. Êvarê ege ez bikaribim şertê min dest bidin, ez ê weşanekî zindî ji we re çê bikim. Pir tişt hene em bi hev re parve bikin. Pir tişt komîser hebûne. Îjar hem agahî hene hem jî di derbarê vê bi wesîleya 22 Nîsanê Roja Rojnamegeriya Kurdî em dikarin rewşa xwe a rojnamegeriyê cîhana çapemeniyê derxin pêş û fotoğrafê wî bikişînin, muqayese bikin bi salên berê re çima em nikarin bersiv bidin îro. Yani milletê me rewşa ku tê de ye çima em nikarin ragihînin, çima em nikarin bikevin nava xebatan, kêmasiya me çi ye? Kêmasiya me ji aqilê me ye yan kêmasiya me ji şert û mercê me û ji materyelê me ye? Bi hêviya rojên xweş, azad hevan no, dem baş, silav rêz.